Silavê bar baş hevalno hevîdik û tev başin selametin çend nûçe me amedekirine dixwazim vê pazarê roja yekşemê ji we re pêşkêş bikim nûçeyên baş hene lê nûçeyên gelekî xerab hene heqetin dikarin hêviya me bişkînin lê dîsa jî jiyan berdewam dike. Ez behsa Îranê dikim, behsa darvekirina însana dikim. Wî rojê min behsa gencekî kir. Me got eger ev genç were darvekirin sûcdar em in. Em milletê Kurd in. Ji ber ku me reaksiyon nîşan neda, me helwesta xwe nîşan neda, em dij derneketin, me dünya alem ra nekir ser piya, em xwedî li malbatê derneketin, di dawiya dawiyê de dewleta qirker rabû ev gencê me dar vekir. Ew gencê ku aniha fotoğrafê wî ser ekranê dibînin êdî tune li heyetê. We çi qezenç kir? Me çi qezenç kir? Dewleta Îranê çi qezenç kir? Di çavê Kurdan de bû sıfır, di çavê Kurdan de wenda kir. Dewleta Îranê êdî weke dewleta Tirkiye heta xweş bi li dünyayê bi vê rejîmê nikare bi Kurdan re bibe dost. Dewleta Tirkiye jî heta niha di derbarê wê de me hezar caran sond xwariye. Bi vê rejîmê, bi rejîma AKP, MHP bi me re nikare bibe dost. Heta li xwe mikur neyên. Heta sûçê ku kirine daneyên ser masê û ji wan lêborî nexwazin. Ji milletê Kurd lêborî nexwazin ji ber wan sûçan merov nikare bi wan re bibe yek. Vaya wisa ye, edetê dünyayê wisa ye, edetê mirovahiyê wisa ye, medeniyet wisa dixwaze. Ji ber ku ev rejîm, mirovên ku vê rejîmê bi rêve dibin, sûçên ku kirine eger qebûl nekir, eger li rûyê xwe nexin, em dibêjin, sibê dîsa aynî tiştî dikarin bikin. Ji ber ku pir serbilind in ji ber vê sûçê xwe. Hevan em dest pê dikin, em hema bi nûçeya xweş em dest pê bikin. Amedspor derbasî Lîga Süperê bû, li ser xêrê be. Em ê behsa Rojavayê Kurdistanê jî bikin. Tîma Amedsporê li Bakurê Kurdistanê derbasî Lîga Süperê bû. Lîga Süper tiştek mühim e. Şu an lîga herî bilind a sporê ye di qada Tirkiyeyê. Xwezî qada sporê a Kurdistanê hebiya taximê me di nava çarçova Kurdistanê de goga xwe bilîstana û di qada navnetî de hatiba naskirin. Lê em dibînin ku ê Kurdan tune. Halbuki spor ne meseleyekî siyasî ye jî. Dikarin çêkin jî. Heye tune jî nizanin. Hinekî derve meselê sporê me. Amedspor de hefteya dawiya Lîga Yekemîn ya TFF de ji bo bilêta Lîga Süperê bû mîvana Iğdır FK. Maça kritik bi kelecanekî mezin dest pê kir. Amedspor bi encama sisê weke hevma rast rast derket Lîga Süper ji ber ku puanê wê êdî terê dikin ji bo derbasî Lîga Süperê bibe. Maçê qedera Amedsporê ya Lîga Süper diyar kir. Maçê saet 16 dest pê kir îro. Mixabin baweke zindî min temaşe nekir. Li stadyuma bajêr ya Iğdırê dest pê kir. Yani ne li Amedê bû. Di deqeyên destpêkê yên maçê de gol hatin avêtin. Kesên ku li tribûnan, li ekranên mezin ev maça girîn temaşe dikirin. Xwedî heyecanekî pir mezin bûn. Kelî bi kelî lîstik şopandin. Nîvê yekem bi zexta lîstikvanê Amedsporê elbet dest pê kir. Li tîma Iğdırê bi pozisyona xwe ya ewil golekî avêt qeleya Amedsporê. Iğdır FK di deqeya şeşan de bi gola Fofana bi 1-0 derket pêş. Piştî vê golê tîma Kesk, tîma Amedsporê zexta xwe hinek din zêdetî kir. Giranî da ser maçê di deqeya 19 de golekî din avêt. Maç bû 1-1. Bû wekev. Heyecan didome Hasan Ali Kaldırım. Gog ji nîvê qada xwe bir heta qeleya dijber gola wekeviye ya tîma xwe avêt temam. Gola duyem ya Iğdırê ji ber faulê piştî ku ji aliyê hekem ve di varê de hate temaşe kirin hat betal kirin. Tamam. Hakem Ali Yılmaz piştî ku pozisyona faula Mehmet Yeşil adı qada cezayê de ji varê temaşe kir biryara penaltiyê da. Tamam. Diagne di deqeya 45 de bi gola penaltiyê tîma xwe derxist di 2-1. Yani Amedspor derket pêş. Lê çi bû? Iğdırê di xuleka dawî ya dema zêde ya nîvê yekem de ji lêdana koşê yani korner
Golek din avet. Carekê din dîsa bû du yani wekevî dîsa çî bû tamam. Lê dawiya dawî de ji we re bêjim we mereqê de neyelim bi sisê bi dawî bû muheqeq we bîstiyê jî Amedsporê berova jî nîvê yekem xurttir dest bi nîvê duyem kir. Tabî gola xwe zû avêt. Diya Saba derket sahnê di beşa duyem de gok şand nava qelê. Bi vê golê re Amedspor bû 3-2. Lê Iğdırspor nesekînî. Piştî golê ji trîbûnan çıkirin kelûpel avêtin qelevanê Amedsporê Erce kardeşler. Piştî vê bûyerê di navbera Lîstikvanê Iğdırê de alozî jî derket. Xwestin vekişin jî. Lê paşê bi îsrara hekem maç ji ciyê mayî dest pê kir. Iğdır FK di xuleka heştê de yani deqeya heştê de maçî bi gola Atakan carekê din gola wekevî avet. Yani ji ber vê yekî bû 3-3 maç qediye tabî Amedspor bi vê encamê derket Lîga Süperê li Tirkiye. Lîga herî bilind e. Amedspor bi ser ket tamam li ser xêrê be. Wê çi be? Hûn ê bêjin ma Kurdistanê dikare ji me re ava bike? Ya na, mesele ne ew e. Tabî ki rohekî yêgirtî çê dike tamam. Lê serkeftinekî sexte ye. Di nava cîwanê me de, gencê me de serkeftinek ya rohekî serkeftinê çê dike. Lê tabî em tercîh dikin serkeftinên siyasî. Serkeftinekî maçê a sporê hinekî çavê min de sexte xuya dike. Demborî xuya dike. Hinekî gaza gencê me ji wan digire. Em dixwazin hinekî mücadeleyên siyasî çê bibin ku em bibin xwedî statûyekî ya. Bi vî şeklî nabe yani. Em perperîşan bûne. Ez behsa Rojavayê Kurdistanê bikim. Ya ji xwe mirov qet naxwaze bas bike. Heqeten ya. Em ana şa bûne beşekî ji artêşa Sûriyê. Qesede Quvwetên Sûriya Demokratîk bawekî fermî tevlî artêşa Sûriyê bû. Kî dibêje? Sîpan Hemû dibêje. Bi navê din Semîr Elî Oso. Li ser tevlîbûna Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ya nava artêşa Ereban ya Sûriyê daxuyaniyekî giring da. Mesela artêşa Ereban ya Sûriyê navê. Yani çi işi? Ya navê Kurd tune ya. Artêşa Ereban ya Sûriyê navê ya. Qane artêşa Sûriyê me bigota tamam artêşa Sûriyê ye. Ya Quvwetên Sûriya Demokratîk Qesedê artêşa Ereb û Kurdan e tamam. Ama tevlî artêşa Ereban ya Sûriyê dibe. Sîpan Hemû beyan kir ku li gorî peymana 29 çile 4 lîwa hatine avakirin. Ew lîva bawekî fermî tevlî wê artêşê bûne. Yani avahiyê artêşê. Kî dibêje wezîrê cîgirê Wezîrê Parastinê Sûriyê Sîpan Hemû ev serdema nû ya piştî peymanê wekî qonaxa avakirina artêşê pênasê dike destnîşan dike ku armanca wan a sereke avakirina artêşeke netewî ye, niştimanî ye, yekgirtî ye, dîsîplînkirî ye. Hemû pêk hatiyên leşkerî dibin fermandarekî de bibin yek. Yani fermandariya artêşa Ereban ya Sûriyê. Navê Ereban divê rabe ya. Sûriye navê dewleteke. Türkiye jî wisa ye. Navê Türkiye divê bibe Anadolu ya jî bibe Mezopotamya. Mezopotamya Anadolu. Wextê ku navê Tirkan bikeve dibe Kurd jî bikeve. Navê etnisîte çima dibe navê dewletê? Wê demê em nabin beşekî. Em nabin beşekî ji wê. Em ne penaberin kî wê derê. Nabe yani. Dibe mirov îsrar bike. Kurd xwediyê axa xwe ne Ereb hatine nava me. Tirk hatine nava me. Hatine nava me navê me jê dibin navê xwe li me dikin. Herîn şî xwe ye. Sîpan Hemû diyar kir ku ew di nava avahiya îdarî ya leşkerî de berpirsê herêma Rojhilatê û Wezareta Parastinê Sûriyê kiriye 5 herêmên sereke. Yani herêma Rojhilat ku derê ye herêma Rojhilat Sîpan Hemû berpirsêra herêma Rojhilatê wekî Wezîrê Parastinê. Tamam. Bi tena serê xwe dikare biryara bide? Nizam. Reqa, Dêrezor, Hesekê digire nava xwe. Tamam. Herêma Rojhilat. Yani di nava avahiya îdarî ya leşkerî de berpirsê herêma Rojhilatê Sîpan Hemû. Reqa jî yani. Ya Kurdê me nikarin biçin Reqaya. Ev çawa nakokî ye? Çawa paradoks e?
Yani vaye dikanên Kurdan dişewitînin. Didin valakirin. Halî dikin ji Kurda. Raqa, tebqa, tiştekî ne iştin wan dera. Yani vê derê em mecburin rastî bêjin. Em mecburin rastî bêjin. Em rastiyê nebêjin, em xapînin, em milletê xwe jî dixapînin. Hevan. Ana artêşa ku ev 11 salin heye, artêşa Qesedê, bû perçekî artêşa Sûriyê, lê a muhîm em çiqas bi bandorin. Di eskeriyê de em bi bandor bin mana xwe çi ye? Wextê ku statûya me tune be, wextê ku mafê me netewî tune be, mana bi bandorbûna eskerî çi ye? Em tenê bibin bekçiyê xelkê? Em bibin parazvanê xelkê? Tamam. Mafê gotinê hebe çi ye yani di artêşê de. Ji bo jî artêşê bêtir hevanî, ez mafê giringî didim mafê netewî. Perwerdeyê Kurdî çiqas dibe garantî, zimanê Kurdî çiqas dibe fermî, milletê Kurd çiqas dikare xwe bi xwe birêve bibe, walîtî, mesela walîtî ya jî meclîsekî siyasî, paytextek hebe, merkezek hebe, ji wê derê xwe birêve bibe. Ez giringî didim van tişta. Ji ber vê yani Qesedê xwedî gotin be jî di nava artêşa Ereban ya Sûriyê ji bo min xwedî wateyekî mezin hene. Wekî serkeftina Amedsporê. Yani serkeftina Amedsporê ji me re tu tiştekî nayîne ji bilî yekkirina rihiyetê. Tamam. Rihiyeta me dibe yek, tamam, xweş e. Ama demborî ye. Ama mana xwe tune ye. Herema Rojlat Raqay Derezorê Hesekê li xwe dike. Sîpan hemû li ser vê mijarê dibêje niha em di qonaxa avakirina artêşa Sûriyê de ne. Em hêvî dikin ku nav bigwere pêşî. Qesedê tevlî artêşê bû. Bi dehan pêkhateyên din yên eskerî jî tevlî bûn. Lê koordînasyon kêm e. Koordînasyona nava van însanên ku tevlî artêşê bûne jê re dibêjin hevahengî. Hevahengî hê jî pirsgirêk e. Em hîn jî negihîştine şemayeke giştî ya leşkerî ya ji bo artêşê. Ji bo parastina dîsîplîna giştî lazim e pêdivî bi pergaleke navxweyî ya berfireh heye. Qonaxa pêşiya me wê li ser temamkirina artêşê yekirina ciyê niştecîhbûnê û bi dawî anîna komikbûnê ye. Sîpan hemû di hevpeyvîna xwe ya bi Anhaya re têda çi dibêje radgîhne ku Qesedê bi yekîneyên fermî tevlî artêşê biye, xebatên pratikî dest pê kirine, li Kobanî, Hesekê, Qamişlo, Derikê 4 lîwa hatine avakirin. Van yekîneyan li akademiyên eskerî dest bi perwerdê jî kiriye. Maşallah. Cîgirê Wezîrê Parastinê anî ziman ku hêjmara şervanên Qesedê ji van lîwayan zêdetir e li ser bicihkirina wan lêkolîn didomin. Niha hevan ev însanên me, şervanên me perwerda çi dibînin? Tamam, entegrasyon. Lê em zanin fermandarên Tirk jî perwerdeyiyê didin. Yani çiqas rast e ku însanên me diçin perwerdeyekî istixbaratî eskerî ji wan dibînin, ji wan çeteyan. Nizanim ez bixa rexne dikim ya, nizanim me. Ê min ez hene belkî zêde hestiyar difikirim. Wê demê em hêvî bikin ku siber rojê bila her tişt re rast be. Em zêde hestiyarî nefikirin. Ama dibêjim wana dîsa demborî ne. Yani niha li ser rewşa Efrîn serê Kaniyê vegera wan jî li ser girê spî balkişan ser rola cîwanên Efrîniya di tekoşîna li dijî Daişê de û mafê wanê vegera li ser axa xwe parast hemû diyar kir şervanên Efrînî dikarin di nava yekîneyên eskerî yên herêma xwe de wezîfeyan bigirin. Wezareta Parastinê jî ev pêşniyaz bi êrênî qebûl kiriye. Wî ragihand ku dewleta Sûriyê ji bo vegerandina hemû koçberan di nava xelkê Efrînê de jî biryardar e. Li ser mijara girtiyan jî rexneyên tund li rêveberiya pêvajoyê girtin. Diyar kir ku sozên ji bo berdana girtiyan ya beriya cejna Remezanê bi temamî nehatine bi cîhanên. Em behsa esîra dikin. Esîrên di destê wan çeteyên li Şamê de hê jî nehatine berdan. Em ji kî bixwazin nizanim. Vê mijarê em gelekî westandin dibêje Sîpan hemû. Bi rêz wezîr gotibû em ê hemû girtiyan beriya cejna Remezanê berdin. Lê ez fehm nakim çima ev yek pêk nehat. Girêdana mijara girtiyan bi zextên siyasî ve
Divê tiştekî ne axlaqiye. Halbuki mijarekî cuda ye. Tevlî meselên siyasî neyê kirin. Em dixwazin tu girtî bi taybetî şervanên Qesedê di girtîgehan de nemînin. Mafê milletê Kurd, mafê dayîkên girtiyan heye hesab ji me bixwazin ji ber ku me peymanê imzê kiriye. Lê zarokê wan hêjî girtîne. Em nikarin hesab bidin milletê xwe dibêje. Sîpan hemû wekî din bang li hemû Sûriyeyan dike ku ji bo Sûriyeyekê yekgirtî bixebitin. Ji bo misogerkirina mafê wan destûrekî erê mafê wan ê destûrî mümkün e. Hinek dipirsin ma me wenda kir ma em vegeriyana xala sıfrê na dibêje me wenda nekiriye niha cîhan li ser pirsgirêka Kurd axife ev encama tekoşîn ked û xwîna şehîdên me ye ji bo parastina wan destkeftyan pêdivî bi destûrekê berfireh ya Sûriye heye. Yani anayasayekî nû divê were avakirin. Divê em bi her awayî beşdarî pêvajoya nivîsandina destûrê bibin. Divê navberê de hevan ez hema behsa Nûreddîn Ehmed jî bikim waliyê Hesekê. Ew jî beyan dike ku di dosyaya yekkirina saziyên eskerî û ewlehiyê yên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyeyê de pêşketinekî heye. Nûreddîn Ehmed di Rûdawê de behsa vê mijarê dike. Yani ji bo berdana hemû dîlan dibê li benda demekê nêz bin. Mümkün e demekê nêz de hemî esîr werin berdan. Yani nîqaş hene. Waliyê Hesekê di derbarê dosyaya perwerdeyê de jî tiştekî balkêş got. Pêşniyazekî girîng heye ku bernameya fermî yani ev müfredata ku ev bi rojan e ji we re behs dikim müfredata erebî ew wergere Kurdî. Divê pêşniyazekî heye ku em müfredata li Şamê ya ku wan çeteyan hazir kiriye em wergerinin Kurdî bi Kurdî ders bidin. Em jî dibêjin perwerdeya bi Kurdî li gorî erf û adetê Kurdî divê were çêkirin. Lê Waliyê Hesekê di derbarê dosyaya perwerdeyiyê de eşkere kir ku pêşniyazekî gelekî girîng heye ku bernameya fermî ya Sûriyê piştî wergerandina li ser zimanê Kurdî li navçeyên wekî Hesekê, Kobanî, Efrîn, Taxa Şêx Mehsûd ya Helebê ew ê li wê derê perwerde were dayîn lê tenê aniha pêşniyazekî ye di pratikê de tiştekî tune ye. Wî ev yek wekî yek ji gavên garantör ji bo serkeftina lehevkirina giştî binav kir. Hevano divê navberê de ji bo Amed Sporê ji Nêçîrvan Barzanî bigire heta Recep Tayyip Erdogan heta yani Serokê İspanyayê yani Serokwezîrê İspanyayê Pedro Sanchez jî gelek kesan peyam şandine serkeftin dixwazin yan jî serkeftina Amed Sporê pîroz dikin mala wan ava temam. Na em warin ser meseleya me hevanna. Na ev meseleya ku em di nav dane beriya çend rojan min ji we re gotibû. Avakirina Kurdistanê girêdayî me ye û em jî girêdayî hestê xwe ne em helwest nîşan nedin zarokê me werin darvekirin ji aliyê Îranê ve em nikarin bi vê halê xwe em nikarin bibin xwedî dewlet em nikarin bibin xwedî iqtidar bi vê halê xwe perîşan em hê nikarin xurtekî xwe azad bikin em nikarin serokê xwe ji hepsan berdin em nikarin rêberê xwe berdin me deng bi kar aniye binêrin me dengê xwe daye Selhedîn û hevalê wî û daye şaredara û dewlet tê paş sîyon digire û me piçûk dixîne wana davê jî hepsê. Em hê nikarin wana azad bikin em radibin dawa meseleyên mezin dikin. Ji bo wî hevano ji me re heqeten rêxistinî lazim e. Rêxistinbûn pir muhîm e. Merov bibe yek, merov bi yek dengî tê bikoşe. Desthilata dadê ya Îranê beyan kir ku wan du girtiyên Kurd û Azerî bi sûcbariya sîxuriya ji bo İsraîlê bi dar vekirine. Ajansa nûçeyan ya fermî ya desthilatariya Îranê vê sibê nûçeya bi darvekirina du girtiyan eşkere kir. Nasir Bekîrzade, Yaqûb Kerîmpûr. Ew girtî bi sûcbariya sîxuriya ji bo İsraîlê hatine darvekirin dibêjin. Îddia wan ew e.
Nasır Bekirzade, Yakup Kerimpur, Desilata dadı ya İran'ı diyar kır ku cezayı van her du kesan ve sibe hatiye bi cihanin lebasa ciye dar vekirine van kesan nekirine. Nasır Bekirzade 26 salî bû, Kurd bû, ji Urmiyê bû. Berxê diya xwe bû. Şaxa sî û nihaniya dadgeha şoreşê ya İslamî bi hinceta komkirina zanyariyan li ser berpirsan, kesên olî, yani qaşo di derbarê van kesan da îstixbarata kom dike pêşkêşê İsraîl dike. Hemî vir û derew pêdiviya İsraîlê bi van gencan tunê dewleta İsraîlê kengê bixwaze li nava İranê li dilê wan dixe, li qelbê wan dixe, li mêjiyê wan dixe û kir jî rêvebirekî İranê sahne hişt. Ê mane jî hemî an hebûne kûçikê İsraîlê. Qet ne mesele ye. Vana hemî hincetin, vana hemî bahane ne. Nasır Bekirzade 25 Nîsana 2026 bangê ofîsa bi cîhanîna cezayan ya girtîgeha navendî ya Urmiyê hatibû kirin. Li wê derê biryara dawî ya cezayê darvekirinê bawekî fermî jê re hatibû gotin. Pir bi êşe hevan da. Ev wisa ye. Yê din welatî Azerî jî hevan ji ola yarsan bû di dema şerê 12 rojî de ya di navbera İran û İsraîlê de wê demê hatibû bincavkirin. Dadgeha Urmiyê bi hinceta sîxuriya ji bo İsraîlê cezayê darvekirinê lê birî bû. Meha borî jî cezayê wî erê kiribûn. Ji destpêka adarê ve li İranê herî kem 21 kes hatine darvekirin. Ew kes bi hinceta wekî şerê çekdariyê li dijî Komara İslamî ya İranê, tekdana ewlehiya niştimanî, hevkariya bi İsraîl û Amerîkayê re ji ber van sûcbariyan tev hatine qetilkirin. Eva ya komkujî ye. Dewleta İranê ji serê salê yani di nava 12 mehan de bi qasî 1600 însanê xwe darvekiriye, qetil kiriye. Bi dewletekî bi vî şeklî re merov nikare bide bistîne. Ancak dikare were hilweşandin û hevan no. Di derbarê pêvajoyê de tiştekî bêjim tune ye. Pêvajo bi şeklekî didome hevû dibin û tînin. Di demên pêşme de dibe ku dîsa hevdîtin çê bibin li İmraliyê. Ez xatir ji we dixwazim hevan no ji min ew qas heviya xwe biparêzin, baweriya xwe biparêzin ji bo Kurdistanekî azad û serbixwe. Wekî din şansê me jî tune ye. Ez li peyamê we binêrim. Mala we ava. Hevan no rica min ji we ev e. Tamam, hewa germ e, hûn derdikevin derve. Gelek spas dikim Ridwan. Herêbî. Hûn derdikevin derve, lê dîsa jî hûn dikarin bibin abone. Ê min edî ez rastê Ewropiyan jî têm, Ewropî jî dibin abone. Erê wallah. Mala te ava. Gelek spas dikim mala. Niha hevan no. Ev hevalên ku bûne endam, hevalên ku alîkariya aborî ji me re dişînin Serhat Özdemir, mala te ava. Gelek spas. Ridwan Herhebî. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bi vî şeklî. Xatirê we silav rêz hevan no.